Bunca bölüm mezunu var. Herkes boşta. Ben de üniversite mezunuyum. Ben de boştayım. Abim de makine mühendisliği. O da boşta. Rakamên bekariyê eşkere bû. Weka hûn jî zanin di bekariyê de daketin û kêmbûn çênebûyê. Ekonomî mezin dibe, lê belê ji vê yekê xelk tu feydeyê nastîne. Lê belê buhabûna heyatê berdewam dike. Ji ber vê yekê pirsgirêka kar jî heye. Hejmara bêkaran zêde dibe, ekonomî jî li ser kaxizê mezin dibe. Saziya İstatîstika Tirkiye îstatikên meha Nîsana sala 2021 eşkere kir. Li gor daneyên Tirkiye rêjeya bêkariya bi demsalê hat serrastkirin, di Nîsana 2021 de ji sedî 13 bênok nebû. Rêjeya bêkariyê li gor heman meha sala borî ji sedî 0 bênok zêde bû. Li hejmaran mêze dikin li Tirkiye hejmara bêkaran di Nîsana sala 2021 de 275,000 zêde bû û gihaş 4 milyon û 511,000 kesan. Hejmara mirovên karmend di Nîsana sala 2021 de li gorî meha berê 193,000 kes kêm bû û bû 28 milyon û 56,000 kes. Lê rêjeya kar 0 bênok 4 puan kêm bû û bû ji sedî 44 bênok ditu. Li gorî daneyên Tirkiye di nav nüfusa civana 15 û 24 salî de rêjeya bêkariya bi demsalî hatiye serrastkirin ji sedî 0 bênok 1 zêde bû û derke ji sedî 25 bênok 6. Rêjeya kara ciwanan ji sedî 32 ma. Li gor daneyên diyar dibe ku li Tirkiyeyê ji her 4 ciwanan 1 bêkar e. Li aliyê din di vê koma tenê de rêjeya beşdariya hêza qadê li gorî meha berê 0 bênok 8 puan zêde bû û bû ji sedî 43 bênok 0. Rêjeya hêza qadeya bêkara ku ji bêkariya bi demêre têkildarê hêza kara potansiyel û bêkariyê li gorî meha berê 1 bênok 7 puan zêde bû û di Nîsana 2021 de bû ji sedî 27 bênok 4.